Generalê Hêzên Rûsî Alexander Çeyko roja Yekşemê bi Fermandarê Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdî re li Bakurrojhilatê Sûriyê civiya û wan behsa êriş û gefên Tirkiyê li ser wan navçeyan kir. Piştî kombûna wan peyamnêrê me Zana Omer hevpeyvînek li gel Ebdî li dar xist û wî behsa vê mijarê kir. Li dor vê yekê û herwiha pêvajoyên dawî ji aliyê Tirkiyê ve peyamnêrên me Zana Omer ji Qamîşlo û Arif Aslan ji Wanê bi me re ne. Dema we herduwan jî baş zana agahiyên dawî li cem te çi ne û Mezlûm Ebdî çi got? Belê, dem baş. Ji xwe di hevpeyvîna li gel Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Mezlûm Ebdî, destpêkê wî bal kişand li ser vê yekê ku deverên têne armanckirin ji aliyê Tirkiyê ve wek Kampa Holê, wek deverên din hin bingeha koalîsyonê li Hesekê, ev tê çi wateyê? Fermandarê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk ev bersiv da. Lêdanê ku hatine kirin mesaj ji gelek kesa bû ne tenê ji me re bû. Ji xwe zatê ê me li me didin. Yani ji me re me re divê em dixwazin me tune bikin aşkere jî dibêjin. Lê belê mesaj ew bûn ji bo va hêzana bûn ji bo her kesî bûn û taybet ji bo koalîsyonê bûn. Yani ew ji koalîsyonê re dibêjin ki ji hêzên ê tehalufê re ku êdî yani hûn gerek li vir nebin. Êdî hebûna we li vê derkê Ew e yanî wisa em bêjin bo me nabe ew nabe asteng ji bo ku em va herêma naxînin. Yaxse wekî din ti manê xwe nîne ku em bêjin qaîdê ew ê bi xwe xînin. Qaîdê qaîdê ê tehalufê bi xwe xînin cê wisa cê ku tehaluf dişixulînin li wa derka xînin. Li muxeyema muxeyema holê xînin cê dîtir xînin ev wana ew bûn tevlî wê dibin. Yani ev ew bûn mesajek bû ji bo her kes ji bo va hêza va hêzana ku êdî ew e yanî Yani êdî ku em em êdî em hebûna wê ji berkê qebûl nakin. Wê wê manê de bû. Û ji ber vê jî gerek li wê astê jî gerek bersivekî we hêza hebe. Ji xwe li ser mijarekî din jî li ser kombûna li ser mijara di navbera kombûna di navbera Hêzên Sûriyeyê Demokratîk li gel fermandarê artêşa Rûsyayê li Sûriyê birêz Ebdê tekez kir ku ew kombûn çêbûye û li derdora naveroka civînê de jî ev bersiv da. Rast e, em vê sibehê bi hev re rûniştin û yanî piranî mijarê ku em me ser axiftin mijarê ne bin, mijarê ku ê yanî çawa ku êrişê Tirkan werin rawestandin. Yanî me ji wan xwest ku gerek erka wan e gerek va êrişê Tirkan were rawestandin. Em dizanin yanî berê ew hebûn li navber Rûsya û Tirkiye de ewekê îtifaqek heye, levatinek heye, levatina Sûçî 2019. Niha Tirkiye we levatina pê bin pê dike. Vê herêmê dike. Me ji wan xwest ku li wê levatinê xwedî derkevin û êrişê Tirkan rawestînin û li pêşî êrişeke ê bejayê Tirka jî rawestînin. Piranî axaftinê me li ser va ew ê çêbû, li ser va mijara çêbû. Dîsa ku em hevdira karin çi bikin? Em hev re karin çawa kar bikin, tensîq bikin ji bo ku. Ji xwe ji xwe di wan di wê heyfevînê de Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk bal kişand li ser gelek xalan, yek li ser helwesta Amerîkî, a din cara yekê eşkere dike ku wî peyameke, mesajeke ji bo Serokê Amerîkayê Joe Biden rê kiriye û ew bawer dike ku Serokê Amerîkayê wê rê nede Li ser trajediya sala 2019 dema vekişandina hêzên Amerîkî û destpêkirina êrîşeke Tirkiyeyê li ser vê herêmê. Baş e Arif, ez dixwazim helwesta em bibêjin Tirkan di van di rojên dawî de ew kim doh kombûneke hikûmeta Tirkiyê hebû di vê derbarê de. Pêşketinên dawî li di vê derbarê de çi ne û medya Tirkiyê di vê derbarê de behsa çi dike? Gelo êrîşeke bejayî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji aliyê Tirkiyê ve nêzîk e? Belê, wek we qala wê kir, duh civîna hikûmetê hebû bi serokatiya Recep Tayyip Erdogan. Ew civîn çar saeta berdewam kiribû û tê gotin ku herî mijara girîng, herî mijara wê dî operasyona li ser Sûriyê bingehên rojavayê wê derê bû. Erdogan di wê civînê de got ku dîsanê qala Bûyera Stenbolê û Karkamişê kir ku dibêje wê derê zarokekî pênc salî hatiye kuştin û mamosteyek hatiye kuştin û her wiha Stenbolê jî şeş kes hatibûne kuştin. Dîsa dibêje ku ev êrîş ji aliyê PKK-YPG ve hatiye pêkanîn. Ji ber wê ew dîsa parast ku ew dê operasyonên xwe berdewam bike. Her wiha qala sih kîlometra jî kir. Ji ber ku salên borîn de jî ev mijar hebû û hin operasyon jî bi vê yekê pêk hat. Ew dixwazin dîsanê operasyonekê pêk bînin û ser sînor heya nava axa Sûriyê sih kîlometre dakevin û YPG ji ser sînorê xwe dûr bêxin. Ew diparêzin ku bi vê yekê ew dê ewlehiya sînorê xwe, ewlehiya welatê xwe wergirin. Bi vê yekê jî ew ji çi kesê destûr nawergirin, ew kengî bixwazin ew dê wê operasyonê pêk bînin. Ji ber ku diparêzin ku ev ji bo ewlehiya welatê wa teqez divê bê kirin. Lê ji bo operasyoneke bejayî da çi agahî neda. Lê îro berdevkê Serokkomar Recep Tayyîp Erdogan, berdevkê wî Îbrahîm Kalin got ku em ji bo her dem ji bo operasyonekê bejayî amade ne, her wiha hêza artêşa wa jî ji bo operasyonên dualî sêalî jî dikarin bikin ser sînor. Baş e zana Tirkiye behsa wê yekê kiribû ku yanî hin raportan behs kir ku Tirkiye hin merc danîne ji bo ku ev êrişa bejayî pêk neyê yek ji wan ku hêzên Sûriye, hêzên hikûmeta Sûriyê derbasî wan navçeyên ku niha di bin destên hêzê Sûriya Demokrat de ne. Ev ji aliyê hêzên Sûriya Demokrat ve çawa tê dîtin? Gelo ew amade ne tiştekî wiha bikin? Salih ji xwe ew di yek li ser got heger Emerîka wek navbênkar merc ji bo Hesedê veguhestine, bersiva Hesedê ev bû got na ti merc nehatine ji aliyê Emerîka de. Li aliyê din hin rapor ji bo Rûsyayê jî heman gotin hat gotin. Bersiva Hesedê vê carê hinekî hatibû guhertin, gotê bêje ku komcivînê wan li gel fermandarên Rûsî li Sûriyeyê berdewam in da ku ev tes'îd dakeve, şer raweste. Lê daxwazên vekişandina YPG HSD ev e ya vedigere salên 2019 û her du alî jî tekez dikin ku dikarin bi cî bikin yan îşaretên erênî hene ji bo ku rê li ber êrîşekê pê girtin heger hat xwestin. Lê ji bo belavbûna artêşa vegera artêşê ji a rejîma Sûriyeyê ji bo wan navçeya ji xwe berê hejmarek ji hejmarek heye lê heta niha yanî agahiyên tekez derdora erêkirin ne erêkirin li ser vî mijarî nehatiye naskirin. Belê pemnêrên me Zana Omer ji Qamişlo û Arif Aslan ji Wanê spas ji bo van zanyariyan.